Silav roj baş hevanno çenûçeyên ku me amade kirine ji gelek deverên cudayê cîhanê em ê ji we re pêşkêş bikin. Helê we pirsim hîv didarim hûn jî tev baş in. Hevanno ev bernameyek ku me pêşkêş kir di derbarê naveroka maqaleya Selhedîn Demirtaş de hin rexnetên ji nava civakê ji hin derdoran ez dibêjim qey wan fehm nekiriye ku Selhedîn Demirtaş di vê meqalê de di vê nivîsa xwe de xîtabê civaka Tirkiye dike. Ancak aklê civakê ew xwasa têrê dike. Selhedîn Demirtaş eger bixwaze dikare meqaleyên ilmî binivîsîne, sosyolojiyê wî gelekî xurt e, mêrik parêzer e, awqat e, ji hukûqê heq fehm dike, mêrik dikare yani. Ez behsa Selhedîn dikim. Dikare nivîsên pir kûr jî binivîsîne, nivîsên akademîk binivîsîne. Lê civak wextê fehm nake mana wî çi ye? Ji ber vê Selhedîn yek ji wan serokan e ku dikare xîtabê ruhê civakan bike. Ev taybetmendiye wî ye. Ji ber vê wextê hûn rexne dikin, rewşa wî li ber çavan bikin. Hûn bûne şahidê parastina Selhedîn Demirtaş ya li mehkemê. Çawa Kurd, Kurdistan, mafê Kurdan çawa diparêze hûn bûne şahid. Eger hûn nebûne şahid, rojekê em ji we re bêjin. Em ê vê derê îfadî wî li mehkemê em pêşkêş bikin. Çawa Kurdewar e. Lê carna şert û merc wisa niha pêvajûyekê heye, pêvajo wî nedaye dest pê kirin. Pêvajo xuşk û biratiya Tirk û Kurdan Selhedîn Demirtaş nedaye dest pê kirin. Ew dibêje ez piştgirî didimê ama madem ki hûn behsa biratiyê dikin, madem ki hûn dibêjin paşnavê me Tirkiye, usul ne wisa ye? Yani usul ne wisa ye? Hûn bi şiklekî baştir eger bi şiklekî cuda eger hûn me vê meselê bi rêve bibin hûn dikarin bi ser bikevin. Yani her kesê ku ki rabe û Selhedîn Demirtaş rexne bike di vîyaliyê de ez dibêjim bêînsafî ye. Hevanna em hema bi vê mijarê dest pê bikin. Îro yekê mijdarê ye Roja Kobanî ya Cîhanê ye. Daristan Alaska Malatya ve Herhebî. Yasma İlyas tu bi xêr hatî. Figo Ronî Amet. Rodî Rox navek balkêş e. Navê we jî xweş e. Xanîfî Baran merheba tu bi xêr hatî. Mehmed Şerîf Süren Herhebî endamê me ye jî Herhebî. Gelek hevalan peyam şandine ez navê we hemî nebêjim vê derê. Mustafa Azîzoğlu Malatya va tu jî endamê me yî. Gelek heval bûne endam her hebin. Endam ez wextê dibêjim ew baş e hate femkirin ne mesele ye. Niha ev roja mihîm çi ye hevan ve ji we re hinekî behs bikim. Yekê mijdarê Roja Kobanî ya Cîhanê ez dibêjim qey hûn hemî dizanin. Lê dîsa jî him peyam hene. Giringiya vê rojê heye. Çawa ronahiya min pir ronî ye gelo. Merov hinekî wisa bike gelo. Ew ser hinekî ronahiyê daxînim. Ev ya panjûrê me hene ha. Eger ronahiyê we aciz dike ez dikarim wisa hinek daxînim. Temam e. Ew wisa baştir e gelo. Temam. Hûn binêrin. Ez naxwazim wisa ronahiyekî pir zêde li rûyê min bide û hûn jî aciz bibin. Ez dibêjim qey bes e ne wisa. Ez hinek bi we re eyer dikim. Eger hûn bêjin bes e bes e. Tamam. Ev heye û ev jî heye. Ev jî tamam e. Bila ev jî hebe. Yan jî em diger bigirin tişna be. Tamam. Yani me oraya ronahî mühîm e. Ez li di telefona we de me, di salona we de me hûn jî divê dîmenekî xweş temaşe bikin. Belkî dîmenê me nelgur dilê we belê dîsa jî îdare bikin. Mala we ava hevanna. Ez îro şam e, îro roja rizgariya Kobanî ye. Bi Kobanî re temamê Rojavayê Kurdistanê azad bû. Ev gavekî mühîm e ber bi azadî û serxwebûna Kurdistanê ve. Hêviya me ew e, baweriya me ew e. Gavek piçûk canan dikare rê li ber gavên mezintir ve bike. Em ya li ser ekranê bihêlin ewsa. Salvegera yanzdemîn ya Roja Cîhanê ya Kobanî ye.
ڕۆژێک دەبیرە جیهانê de wekî sembola berxwedana li dijî hovîtiyê piştgiriya navnetîwiya ji bo têkoşîna azadiyê cihî girtiye. Di vê roja dîrokî de fermanderê giştî yê quwetên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdê bi peyamekî li ser hesabê xwe X'ê Twitterê hemû şehîdên berxwedana Kobanî û kesên ku piştgirî dane vê têkoşînê bibîranîn. Beriya 11 salan bû. Yekê mijdarê sal 2014 bi milyonan Kurd bi tevî dostên xwe li seranserê cîhanê ji bo piştgiriya berxwedana dîrokî ya Kobanî ya li dijî êrişên hovanê yên Daişê daketin qadan. Wê demê Kobanî dibin dorpêçeke giran de bû lê şervanên Kurd û Kurdistanê yên YPG her wiha alîkariya pêşmergeyan bi çekên sivik li hember çekên giran ên Daişê bawekî bê hempa li ber xwedan. Tiştekî nedîtî bû. Ev berxwedan bû sedem ku wîjdana cîhanê rabe bikeve dewrê. Piştgiriyekê mezin a navnetewî ji bo Kobanî hat ava kirin. Fermanderê giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdê di peyama xwe ya îro de anî ziman di roja cîhanê ya piştgiriya berxwedana Kobanî ya li dijî rêxistina terorîst ya Daişê de em fedakariyên mezin ên ku şervan gelê me ji bo parastina bajarê xwe ji bo mirovahiyê bi giştî kirine em hemiyan bi bîr tînin. Em piştgiriya cîhanê piştgiriya hevalbendên xwe ên navnetewî ya ji bo hêzên me ya di wî şarî de her wiha her kesên ku di wan rojên dijwar de li kêleka me sekînîn wekî sembola yeketiya mirovahiyê ya li hemberî tarîtiyê tundiyê bi bîr tînin. Wê piştgiriyê hêz û quwet dame ku em rêxistinê li bajarê xwe têk bibin ber bi dawîanîna qaşo xîlafeta wê ve gavan bavêjin. Ji bo avakirina siberrojeke baştir ji bo hemû Sûriyeyan. Mexebata xwe aniye heta roja me ya îroyên. Berxwedana Kobaniyê di têkoşîna li dijî Daişê de bû werçerxaneke stratejîk. Piştîbanga cîhanî ya yekê mijdarê koalîsyona navdewletî ya bi pêşengî Amerîkayê piştgiriya xwe ya esmanî zêdetir kir, ji Başûrê Kurdistanê jî pêşmerge bi çekên giran di ser Bakurê Kurdistanê re hatin derbasî Kobaniyê bûn. Ev yeketiya netewî, ev piştgiriya navnetewî bû sedem efsaneya têkneçûna Daişê têk biçe û Kobanî piştî 134 rojan 26 kanûna paşin a 2011 bi temamî ji Daişê hate rizgar kirin. Ji wê rojê ve Kobanî wekî Stalîngrada Kurdan, weke sembola serkeftina vîna azadiyê li hember terorê tê naskirin di qada cîhanê de. Berxwedana Kobanî bû mijara fîlman, bû mijara romanan, bû mijara helbestan. Li dunyayê êdî Kurd jî bi şiklekî bi ser navê Kobanî hatin naskirin. Kobanî rêve kir. Îro Kobaniya Helweşandê weke mûzeyeke servekirî li Kobanî ye hê jî. Hin dîmen hene dixwazim nîşanê we bidim ji Kobanî. Bi vî şiklî eger em bikaribin temamê dîmen nîşan bidim baş dibe. Em hema wisa bikin banda. Ev dîmenê ku dibînin ji Kobaniya berê ye di dema şer da ye. Binêrin. Ez dikarim bi şiklekî din jî bikim ji ajansa Anha me girtiye. Ev jî bi şikl ev dîmenê din e lê ez dixwazim fotoğrafa nîşanê we bidim. Hevana. Ev Anha Kobanî ev dîmenê di dema şer da ye. Dîmenê di dema şer da. Deqekî ez wisa bikim hevana. Ew wisa bikim baştir e. Ev jî piştgiriya dayîkan e di dema şerê Kobanî de. Erê dayîk jin hemî seferber bûne vaya di pişt cephê de em dibêjin. Dixebitin xwarin amade dikin ji bo şervanên xwe.
tiştekî pir ecêb bû. Ev jî amêdekarî ne, amêdekariya şer e bawer dikim, yan jî qismekî di nava şer de ne. Ev ne Ebu Leyla ye acaba? Erê? Dîmenên Kobanî hevan vana em hemî bi hev re temaşe bikin. Mirovan rojê xwe bi bîr bîne hêz û quwetê bide şervanên xwe. Xweş e hevan ez vê ji denim ser ekranê. Yani Kobanî tiştekî wisa bû yeketiya netewî çêkir heqeten ji Başûrê Kurdistanê ji yenekê pedekê ji rêxistinên cuda ê Başûrê Kurdistanê ji Rojhilatê Kurdistanê şervan hatin. Ji Bakurê Kurdistanê çendik û çend xwendevan çûn, zanîngehê xwe tirkandin çûn. Jin û mêrav e, heta zava, bûk berdan çûn şer kirin. Ê şehîd bûn, ê saxin. Ev jî şervanekî ji xwe re raza ye. Şervanekî yepêjî. Xuya ye bi rojan şer kiriye niha bêxewe. Çend deqeyan ve jî hinek çavê xwe bigire. Mirovên herî delal, mirovên herî lihengê cîhanê şer kirin li hember mirovên herî qirêj. Rola jinan ya di rizgariya Kobanê de pir muhîm e. Ez wextê dibêjim rizgariya Kobanê rizgariya temamê Kurdistanê ye ji ber ku Kobanê bû gava destpêkê ya ber bi azadiya Kurdistanê ve. Ê xilas nebiye. Em dimeşin hevan mı? Evaya xortên Bakurê Kurdistanê ve wextê ew têlên sînor şkenandin hatin ketin Rojava hatin Kobanî ew wêne ye. Ev jî yek ji wan wêneyan e. Binêrin ev qismekî Rojavayê Kurdistanê ye, qismekî jî Bakurê Kurdistanê ye. Ew wesayetên eskerên dewleta Tirkiye hûn dibînin. Wan rojan ji xwe Tayyip Erdogan derketibû gotibû Kobanî düştü düşecek. Yani kêfxweşiya xwe anî bi ziman. Eger Kobanî biketa temamê Rojavayê Kurdistanê diket bin kontrola Daişê, dewleta Tirkiye jî paşê ji dihat ji wan dewr digirt, sînorê xwe berfireh dikir. Ev dîsa dîmenên ji ser sînorin. Ev e. Ev wesayetê hûn dibînin ê artêşa Tirkiye ne ha. Bifikirin. û xortekî jî liheng mesela ala Kurdan girtiye daniye tam berçavê polîsên dewleta Tirkiye. Tam wextê ku têlan diqelişînin derbas dibin. Hil diweşînin sînoran. Diviya bû ew sînor bidomiya ya. Ew hilweşîna sînor bidomiya ew xebat. Ev jî haziriye, haziriya xwarinê ye ji bo şervanan. Baş e evan me. Ez dibêjim ew qas bes e. Em derbasî nûçeyekê din bibin hevano. Yekê mijdarê roja cîhaniya Kobanî li hemî hevalan pîroz be, li we pîroz be. Em hêvî dikin ku ji wir û pêve jî em yek bi yek bajarên xwe hemî rizgar bikin. Di serî de bajarên me ê Bakurê Kurdistanê niha hewcedariya wan bi rizgariyê heye. Hani hûn ê bêjin em ê li Bakurê Kurdistanê em çawa xwe bi rêve bibin? Ê mecbûr. Em ê li hev bikin bi şeklekî. Hevserokên şaredariya Akdenîzê hatin berdan. Akdeniz navçeyekî Mêrsînê ye. Ji ber ku gelekî Kurd aniha li bajarên Edenê, Mêrsînê, Tersûsê hene, ew der hemî em jî re dibêjin Çukurova. Herêma Çukurova bûye cî û meskenê Kurdan. Ne tenê di salên nodî de, beriya salên nodî jî pir însan çûne wê derê bicihîbûne. Îja bi taybetî dema gundê Kurda hate şewitandin, însan Kurdê meçûl li wan deran bicih bûne.
Na idi bu sabiye navçeye ki binavi Akdeniz gelek mezene yani bajarek mezine yani. Hej nüfusa uç kasiyet tam zanım. Şaredari ketiye destek kurda. Dem Parti. Devlet jî destanê ser şaredariyê qayyum tayin kir. Sebep çi ye? Şaredariyên Akdenizê tekiliya wan bi rêxistinê re heye. Çend meh derbas bû, ana hatin berdan, tekiliya wan bi rêxistinê re îspat nebû. Îja niha pirs ev e, gelo şaredarî ji nûva dewrê Kurdan tê kirin, nayê kirin. AKP ya xwe îspat dike, nake. Mesela hemî ev e. AKP divê niyeta xwe ya pak nîşan bide. Tabii daxwaza me ew e weke niyeta pak pêşî ji Efrînê derkeve, paşê jî şaredariyê me dewr bike. Çavê min ser peyamê wê ye jî ka eger hûn rastê nûçe hatibin ji min re bibêjin, nûçeyên nû hebin, hevan nû ez vê ji we re bixwînim, hevserokên şaredariyê Akdenizê hatin berdan. Dîmenê wan jî hene ama îcab nake nîşanê me bidim deqekî. Hevserokên şaredariya Akdenizê ya Dem Partî Xoşyar Sarı Yıldız, Nuriye Arslan û alîkarê şaredarê Akdenizê Özgür Çağlar tev hatin berdan. Xoşyar Yıldız, Nuriye Arslan û alîkarê şaredarî Akdenizê Özgür Çağlar dehê Kanûna Paşin 2025 bi hinceta endametiya rêxistinê hatibûn destê serkirin. Sêzdê Kanûna Paşin piştî ku ew bi biryara dadgehê hatibûn girtin, Kaymakamê Akdenizê Seyid Şener li ser şaredariyê wekî qayyum hatibû tayin kirin. Yekemîn rûniştina doza hevserokên şaredarî Akdenizê û alîkarê wan îro li dadgeha duyemîn ya cezayê giran li Mêrsînê hat kirin. Dadgehê di derbarê Xoşyar Sarı Yıldız de, Nuriye Arslan de û Özgür Çağlar de biryara berdanê daye. Hinceta qayyum nema. Kî dibêje viya? Parlamenterê Dem Partiyê Mêrsînê Alî Bozan dibêje li ser hesabê xwe X'ê. Dibêje çi? Hevşaredarên me yên şaredariya Akdenizê Nuriye Arslan û Xoşyar Sarı Yıldız bi tevî alîkarê xwe Özgür Çağlar baweyekî keyfî neyasayî ev deh mehin di girtîgehê de bûn. Aniha hatine berdan. Baş e wê demê tu sedem hinceta ku qayyum li şaredariya Akdenizê hati bedanîn nemaye tune ye. Baş e? Niha edî dem hatiye ku şaredariya Akdenizê radestî gel were kirin, radestî hevşaredarê me ên Dem Partî were kirin ku bi xwe jaliyê gel ve hatine hilbijartin. Kî ne? Nuriye Arslan, Xoşyar Sarı Yıldız. Her du bi dengê gel hatine hilbijartin. AKP weke niyeta pak dibe şaredariyê dewrî wan bike hevanda. Vaya nebe nabe. Ma dibe? Niha hevano tiştekî din heye, nûçeyekî din ya balkêş e, mesela otonomî. Bifikirin ku netewek bî otonomî dide we lê hûn razî nabin, hûn li dij derdkevin, hûn biryara netewek bî ya otonomiyê protesto dikin. Hûn dibêjin vaya heqarete li me, vaya neheqiye li me, çawa mümkün e ku em otonomiyê qebûl bikin. Em serqabûnê dixwazin. Ev mesele li Sahara Rojava wisa çêbûye. Sahara Rojava netewek bî biryar daye ku bibe otonom. Ew jî dibêjin na. Em serqabûnê dixwazin. Otonomî nekarê me. Em jî milletekî weke Maroko ne, weke Megreb. Em jî milletekî weke Nîjerya ne, em jî milletekî Afrikayê ne, em bi serê xwe ne. Em jî dixwazin dewleta me hebe ya. Aniha li ser vê xerîtê hûn dibînin ev Sahra Oksidantal yani Sahra Rojava ew ciyê kesk aniha edî dibe otonom baş e otonomiyekê çewa girêdayî Maroko. Otonomiyekî girêdayî Maroko. Erê ser ekranê hûn dibînin. Morîtanî yani tam dikeve Bakur Rojavayê Afrikayê. Erê. Rojavayê na Rojhilat ne? Rojavayê. Rojava kîjan aliye ya? Rojava û Rojhilat me nav hevxist.
erê rivaya Rojavayê Afrikayê rast e. Îjar ez aniha meselê jî were pêşkêş bikim. Deqekî bila ev ser ekranê be bila wisa be ne min jî bibînin. Paşê jî meriv dikare navberê de jî şîrove bike. Niha vê derê de tiştek ku meriv dikare fehm bike hevano netewek bî biryar daye lê ew red dikin. Ew dibêjin em dixwazin serbixwe bin. Xwazî bihata serê me jî. Aniha mesela Maroko kêf dike. Ji bo Maroko bîye cejin. Çima? Ji ber ku Sehera Rojava êdî girêdayê Marokoye. Yani Fas. Dibêje tamam. Otonomî netewek bî madem ki otonomî qebûl kiriye çi heq dixwazin em hemiyan didin Sehera Rojava sirf bila serbixwe nebin ji me veneqetin. Ji otonomî re pir razî ne. Yani ana kêf dikin yani. Bifikirin. Yani dişibe çi? Dişibe wê yekê ku sibê du sibe Rojavayê Kurdistanê rêveberiya Xweser weke otonomî were îlan kirin ji aliyê netewekbûyî ve Sûriye kêf dike. Rêveberiya demkî ya Şamê mesela kêf bike. Şahî bibêje baş e ku Rojavayê Kurdistanê êdî girêdayî me ye bila otonom be hema çi heq û hukuk heye em bidin wan bila em wan nas dikin bes bila serbixwe nebin. Yan jî Bakurê Kurdistanê jî xwazî dewleta Tirkiye kêf bikira ku otonomiya Kurdan heye. Kurd serxwebûnê naxwazin. Yani aniha bi dewleta Tirkiye re tekoşîna me yani pir di asteyekî jêr de ye. Asteyekî pir jêr de ye. Ya bifikirin ku Selhedîn Demirtaş behsa demokrasiyê dike dîsa êriş dikine. Ya asteyekî pir jêr de ye. Dibe mirov vê mantiqê hêdî ji holê rake mirov li Bakurê Kurdistanê serxwebûnê bixwaze. Çima nebe? Milletê Kurd xwedî maf e, milletekî cuda ye, ziman heye, coğrafya heye û em dixwazin bibin serwerê axa xwe. Em serxwebûnê dixwazin. Milletê Kurd divê heqî wî hebe bibêje. Ha, îdî paşê ser masaya müzakereyê merov dibêje ya serxwebûn heqê te heye ama ne li gor fayda te ye. Ya fayda te li cem me ye. Were bibe perçeyekî Tirkiye em jî tevlî Yekîtiya Ewropayê dibin û em demokratîk dibin. Hûn jî weke Kurdistana Bakurê Kurdistanê hûn jî dibin perçeyekî Yekîtiya Ewropayê faydê we ev hene. Mesela me îqna bikin rast e faydê mirovan ku derê be mirov tişê wê derê. Mesela ez bim Kurdistan sînorê Swîsre biya min ê pêşniyaz bikira ku em tevlî Swîsre bibin. Em bibin perçeyekî Swîsre. Çima nebe? Fayda milletê me ku derê dibe mirov tişê wê derê. Mesela Yekîtiya Ewropayê pir lavayê Swîsre kir zanî. Got bibe endama Yekîtiya Ewropayê Swîsre got na ne li gor menfaetê min e. Çima bibim endam? Perê min cuda ye, ekonomiya min cuda ye, milletê min bi serê xwe ye. Hûn tevlî şer me ra dibin ez naxwazim tevlî şerê me bibim. Swîsre heftê sal heft sal bê teref e, bê alî ye. Hemî şer û pevçûn li Swîsre çareser dibin. Li vê derê peymanên aştî têne mor kirin. Yani derdê min e ku ez werim tevlî problemê wê siyasî bibim beşekî Yekîtiya Ewropayê tune naxwazim. û red kir yani mesela. Baye tiştekî ye. Çünkü li gor menfaetê xwe nabîne. Dewletekî wekî Fransa dibêje erê. İngîltere jî tevlî Yekîtiya Ewropayê nebû jê derket yani. Fayda xwe tê de nabîne. İnsan azad in. Bakurê Kurdistanê fayda xwe di serxwebûnê de dibîne, di otonomiyê de dibîne yan bi demokratîkbûna Tirkiye de dibîne. Dibe wî em biryar bidin. Em biryar bidin ne Tirk. Ji ber ku mesele em in. Mijara meselê em in. Konseya Ewlehiyê ya Netewekbî bi piraniya dengan piştgirî da plana Meğrebê, plana Fasê ya ji bo dayîna otonomiyê ya ji Sehraya Rojava re. Meğrib yani Maroko ne? Erê Maroko Tirk dibêjin Fas. Ew ji xwe re dibêjin Meğrib, Ewropî jî re dibêjin Maroko. Ji bo vê biryara Konseya Ewlehiyê 11 endaman dengê erê dane. Rusya, Çîn, Pakistanê dengê nadan û Cezayîr jî bê deng ma. Sehraya Rojava rûberê wê bi qasî rûberê Brîtanyayê bifikirin. Ji sala 1975 ve di nava navkokiyeke dijwar ya perzemîna Afrikayê de ye. Dema ku İspanya ji herêmê vekişiya Meğrebê valahî dagirt.
Yani çu ew der dagir kir. Ew herem îlhah kir, bi welatê xwe vekirî da. Ji wê demê ve Sehraya Rojava wekî heremeke ciyê nakokî li Rojavayê Parzemîna Afrikayê tê naskirin. Nakokî di navbera Megribê û Komara Erebî ya Demokratîk ya Seherê de heye ku ji aliyê eniya Polîsaryoyê ve tê birêvebirin ku eniyekê siyasî çekdarî ye. Yani mîna Qesedê ya Rojavayê Kurdistanê bifikirin. Polîsaryo ev jî eniyekî wisa ye. Ji sedî heştê heremê ji aliyê welatê Megribê ve tê kontrol kirin, tenê ji sedî bîst dibin destê Komara Erebî ya Demokratîk ya Seherê de ye. Hikûmeta Amerîkayê di dema yekem ya seroketiya Trump de beriya 6 salan bi şertê ku Megreb peywendiyên xwe bi İsraîlê re ava bike, xweş bike û tevlî peymana İbrahîm bibe, serweriya Megrebê ya li herema Sehraya Rojava nas kiribû. We dît şantaj. Trump ji fasê re dibêje, yani Megrebê re, eger tu bi İsraîlê re baş tev bigerî, tevlî peymana İbrahîmî bibî, em dibê amade ne Sehraya Rojava bidin te. Yani kirin û firotina dewletan e. Û di vê çarçovê de mesela 6-7 sal derbas bû îro hatiye naskirin. Plana otonomiyê ya Megrebê li dijî eniya serxabûnxaz ya Polîsaryoyê ew jî li kampên penaberan yê li başûrê Rojavayê Cezarê bicih bûne. Nûnerê Amerîkayê yê Netewên Yekbûyî Mike Waltz piştî dengdanê ji encûmenê re ragihand. Hevand. Yani ev plana otonomiyê ya Marokoyê ya Megrebê ye li dijî Polîsaryoyê. Ew jî eniya serxabûnxwaz e. Yani Qesedê ya Sehera Rojava bifikirin. Baş e? Ew niha li derekî faaliyetê xwe yê şer û pevçûn û siyasetê didomînin. Niha em binêrin nûnerê Amerîkayê Netewên Yekbûyî Mike Waltz ev nûnerê vê rêxistinê ye. Nûnerê vê rêxistinê li Netewên Yekbûyî heye. Mesela êmek Kurda tune ye ama êwan heye. Piştî dengdanê ji encûmenê re çi gotiye? Em bang li hemû aliyan dikin ku di hefteyên pêşme de derfetekî biafirînin da ku werin dest bi gotûbêjên ciddî bikin. Biryara Konseyê Ewlehiyê ji bo hemû aliyên peywendîdar evê pirsgirêkê zelal bû, otonomiyeke rastîn ya di serweriya Megrebê de dikare bibe çareseriyekê guncav. Hevan. Yani ev berpirsyarê Polîsaryoyê yê li Netewên Yekbûyî li dij vê planê derdikeve. Ama ev Mike Waltz nûnerê Amerîkayê Netewên Yekbûyî ye. Piştî dengdanê ji encûmenê re dibêje em bang li aliyan dikin ku di hefteyên pêşme de ji xwe re derfet û îmkan biafirînin werin dest bi guftûgoyan bikin. Niha hevan biryara Konseya Ewlehiyê ji bo hemû aliyên eleqedar ên vê pirsgirêkê zelal bû, otonomiyeke rastîn ya dibin serweriya Megrebê de, Maroko'de dikare bibe çareseriyekê guncav. Meselen ana ev e. Plana otonomiyê ya Maroko cara yekem sala 2007 hate pêşkêşkirin. Desthilata yasadanîn bi cîhanîn dadweriyê dide Sehra Rojava. Hate femkirin yani di çarçoveya otonomiyê de serweriya yani hakimiyeta çêkirina yasa bi cîhanîna van yasayan ya dadweriyê jî edalet her tişt dide Sehraya Rojava. Yani otonomi mîna afirandina mîna avakirina dewletekî ye li cem wan. Yani pir mafê wanê berfireh heye. Maghreb wê kontrola kar û barên parastinê bike, derve û kontrola olî bike. Mesela di meseleyên Diyanetê de, di meseleyên parastina derve de esker falan ew di destê Maroko'da ye. Ama êdin hemî maf û erk didin rêveberiya heremî a Sehraya Rojava. Şahê Megrebê Mihemedê şeşem piştî biryara Netewên Yekbûyî gotareke televizyonî pêşkêş kir, axaftinekî kir. Biryara Konseyê Ewlehiyê wekî gaveke dîrokî rûpeleke nû û serkeftê binav kir. Ka em binirin vê derê nûnerê Polîsaryoyê di axife ê li Netewên Yekbûyî. Navî Siddî Mihemed Ömer e.
ew alîgirê serxwebûnê ye ka min dirin çi dibêje biryara îro nayê wateya naskirina serweriya Megribê li welatê me. Piştre serxwebûnxwazan li kampa penaberan a li Cezayirê dest bi xwe pêşandanan kirin, biryara Konseya Ewlehiyê şermezar kirin, soza berdewamiya tekoşîna xwe ya ji bo bidestxistina serxwebûnê dan. Yani evaya bifikirin ku Netanyahu bî mafê otonomiye dide wan, ew jî vê biryara Netanyahu bî protesto dikin. Dibêjin em serxwebûnê dixwazin, em otonomiyê naxwazin. Ne, balkêşin ne. Xwazî bihata serê me jî, qet neba me otonomiyê erê bikira. Ya ême em nahatin em nahatin asta otonomiyê kengê te nizanim. Yani destê min da be merûv li Netanyahu bî îmze dike merûv dibêje heqê Kurdan ê serxwebûnê heye lê bixwazin dikarin bi dewletên xwe de jî bijîn, dewletên ku lê ne. Yani jî dewletên dagirkerin. Yani em neçûne Sûriye. Kurd neçûne Sûriye. Kurd neçûne Tirkiye. Tirkiye hatiye welatê wan. Problem ew e. Yani em penaber bana weke Tirkiyên ku çûne Almanyê yan jî weke milletê cîngene ku li hin dewletan belav bûne. Eger wisa biya rast e. û çaxê dima destê wan de. Maf didin me, heq didin me, nadin me ama tiştekî wisa tune ye. Em neçûne welatê kesekî. Ew hatine. Hem dagir dikin, hem talan dikin û hem jî heqê me desteser dikin. Tunç ji cîranê me re dikarî hinekî hurmetkar bî heval. Ji cîranê me re hurmetkar bin heval na. Em hema cî bidin vê meselê mala we ava. Hêzên İsraîlê ketin Sûriyê ew jî kan binerin çi ye mesele? Hêzên İsraîlê li nava axa Sûriyê ketin gundê Semdaniya Rojhilat ê Quneydreyê û bendeke kontrolê li wê derê ava kirin. Hêzeke artêşa İsraîlê piştî ku dergeheke hesînî di hundirê gund de danî, derbasî gundê Semdaniya Rojhilat ê Quneydreyê bû. Şeniyên wan tabii nerazî ne. Yani xurtkirina hebûna xwe wekî leşkerî li herêmê dibêjin. İsraîl dixwaze hebûna xwe ya eskerî ya li herêmê xurttir bike. Yani hin şênî li dij derdikeve lê belê hin kes jî alîgirin ku İsraîl were herêma wan ji bo parastina gundê wan ji hetešî hikûmeta demkî. Li gorî saziya Sorê hêza ku derbasî gund bîye ji du tankan heşt erebeyên eskerî pêk dat. Ber bi rêya di navbera Çeba û Xan Ernabe de birêket. Artêşa İsraîlê li Quneydreyê hin kes girtine li gorî çavkaniyan di nava girtiyan de endamên hêzên hikûmeta veguhe jî hene. Artêşa İsraîlê demekî beriya niha li gundewarên Quneydreyê bi obûsan daristanên Til Ehmerê dabûn ber topan hevan. Tiştekî wisa heye. Vaya yek yadin jî niha operasyonên Qesedê hene didomin di derbarê evê de. Ez hema bînim ser ekranê. Operasyonên Qesedê li hember Daişî didomin hevan. Pênc çete hatine girtin. Ez vîya rakim. Tamam. Ka min derin operasyona li hember Daişî çawa pêşketiye? Bi vî şeklî nasêkirin. Tol operasyon daya pêkanîn hevan no? Ka wisa ye? Tamam. Ji Qesedê daxuyaniya operasyonê. Em hema binêrin ajansa Anhayê çi nûçe amade kiriye.
Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê berbangê vê sibê destpêkirina operasyoneke ewlehiyê li Kantona Raqayê ragihand. Navenda ragihandinê ya Qesedê di derbarê operasyonê de hin agahî dan. Çi ne ev agahî? Di çarçoveya domandina mîsyona xwe ya parastina herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê xeteriya terorê, tîmên operasyonên eskerî tol hêzên komando ên girêdayî hêzên me bi desteka rast ya hêzên navnetewî, ev jî mühîm e. Berbanga îro operasyoneke bi bandor li darxistin, operasyon li bajarekê Til Emsemin ê Bakurê Reqay ji bo hedefkirtina veşartgeheke şêneyeke şaneyeke terorîst a girêdayî rexistina Daişê pêk hat. Hêzên piştî şopandineke îstixbaratî bi tevgerên endamên şaneyê, şopandina pêwendiyên wan, amedekariyên wan ên pêkanîna êrişên nû li dijî hêzên me û saziyên sivîl, her wiha piştî wergirtina agahiyên piştrast operasyon li darxist, hêzên koalîsyonê jî bi desteka hewayî keşfê tevlî operasyonê bû. Ev kurmancî ne kurmanciya min e hevano, normal tiştî ku ez ji ber dixwînim kurmanciya min e ji ber ku ez hem sererast min dibêjim, carna wextê ji ajansa digirim kurmanciya wan dixwînim. Merû nikare ji nav derkeve. Canan hevalê me ciwan e. Mesela ez ji Anefê nûçe digirim Kurdî, bawer bikim bi zehmetê dikişînim ama ez fehm dikim. Hevalê me ciwan genç hene nû perwerde dibin. Di ajansa da dixebitin, hewl didin ji Tirkî wergerînin yan jî zimanekî cuda wergerînin, elbet ez fehm dikim yani pir kêfxweşim ku ev hevalê me ciwan tevlî xebatên wergerê dibin, ji bo ajansan dixebitin. Lê tiştek heye redaktorekî lazim e, yan ji redaktorekî lazim e ji bo serarastkirina hevokên wan hevalê me ê ciwan. Ew tune ye. Rêveberên wan saziyê me ajansan çima nakin ez nizanim. Zimanekî we yek reng tune. Îja kîjan gencê me, kîjan ciwanê me çi binivîsîne ew dikeve ajansê. Di destekî de derbas nabe. Ez dibînim rojane ez mecbûrim ji bo karê xwe bişopînim. Nayxwendin yani nayxwendin nawende. Zehmet e. Heyf e. Redaksiyon şert e. Tiş nabe. Belkî jî dibêjin em ajansın ba kurmanciya me serî ser ne rast veçi dibe. Belkî jî normal e nizanim ama mirov dixwaze Kurdiyek xweş di van ajansê me de bibîne. Mesela erê di encama operasyonê de 5 terorîstên rexistina Daişê hatin girtin. Di nav de sê serçete hene ku destê wan di plankirin û pêkanîna êrişên li dijî nuxteyên me yên leşkerî û saziyên rêveberiya xwe ser de hene. Di heman demê de hewl didan tevliheviyê li herêmê derbixin. Baş e wey hatine girtin temam e maqûl e. Em hema çend û çên din hene em ji were bînin, nîşanê wê bidin hevano. Li Hesekê şahiya piştgiriya Qesedê hatiye li darxistin. Normal e, normal e. Yani aniha durguda wê de çi heye hevano? Mesela li Bakurê Kurdistanê jin dixwazin bixebitin. Ji alî aborî ve dixwazin serbest bin, serê xwe bin, hewcê mêra nebin. Mesela li Amedê bi 100,000 zêdetir jin bawekî fermî dixebitin. Ev hejmar li gorî nüfusa giştî ya jinan ya bajêr gelekî kêm e. Mesela nüfusa bajêr ê ku dixebite 907,000 e. Meselên ew ê nehêvanî, va meselên herêmî ne ez qet nekevim navê baştir e. Tamam. Ez berim cêm we baştir e. Ez hinek halê we bipirsim ez vana rakim. Tamam. Ewsa. Xwesteka me bila asta herî bilind e em kes mafê me nademe. Hûn çima hêviya xwe bi İsraîlê vegirê din? Hevana? İsraîl dikare ji me re Kurdistanekî serbixwe ava bike? Nizanim. Ya destê we de ye, destê we de ye.
حقیقتا صحرا روجاوا نفوسوی قاسیه 509,000 yani 9 milyon. Rastı bêjî. Tirkiye me 509,000 kes gihîştine otonomiya xwe û em 3 milyon li Bakurê Kurdistanê em nikarin otonomiya xwe bi dest bixin. Hevan û dehadê hûcum, wallahî hûcum rabin ser piya yani. Ez nizanim mirov çawa bike. Yani Sahra Rojava 9 milyon nüfusa wî ye. Êdî hûn bifikirin. Wallahî ez kêfxweşim û piştgirî bidim vê kanalê em hinek mezin bikin. Êvarê ji bîr nekim ji we re bêjim. Êvarê bernameyekî sürprîz heye ji we re. Stranbêjekê me a salên nodî 87. Ji sala nod û yek nod û dudiyan vir ve di zindanên dewleta Tirkiye de ye. Biye 34 sal di zindanê de ye. Dengê wê dengek pir xweş e. Bixwe jî wê di dema xwe de naskirî bû. Eger êvarê em stranê wê bibêjin, wê were bîra we. Kî bibêje stranên wê? Hunermendekî me navdar û hemî nas dikin ji nêz ve. Vê êvarê saet di 19 de mîvanê min e. Ez nav wî nabêjim ji we re. Ez bibêjim jî dikarim bibêjim. Hunermend Seyidxan êvarê mîvanê min e. Em ê hem behsa jiyana wî ye taybet bikin, behsa xebatên wî bikin û em ê her wiha dosyaya hunermenda me ya di zindanê de em ê vekin. Ji ber ku ev hunermenda me di sala 87 de 88 de bi Seyidxan re di komekî de cih girtine, bi hevra stran gotine. Seyidxan alîkariya muzîkal helbestan daye wê û tevlî xebatan kiriye. Ka em ê serpêhatiya vê hunermenda me em ê ji wî hîn bibin. Çawa hat tevlî huner komê bû? Koma berxwedan, kîjan stran gotine, eger ew stran werin bîra Seyidxan bila bibêje devkî. û anha rewşa dawî ya hunermenda me ku 34 salin di zindanê de ye çi ye? Rewşa fîzîkî, ruhî çawa ye? Ji endametiya rêxistinê hatibû girtin. Ez dibêjim qey îşev saet di 19 de li gorî saeta Ewropayê, saet di 21 de li gorî saeta Kurdistanê me bi tenê nehêlin. Meselekî pir girîng e, ez dibêjim. Ka em binirin em ê çawa bikin. Mala we ava hevano xatirê we silav rêz.